Dem baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernameyê civanê kewê. Tewerê me yê vê xelekê ser rojhelatnasiye û giringiya wê di edeb û huner û tarîxa kurdî de. Mêvanê me jî Diktor Ebdî Hacî ye, pispore di edeba Rûsî de. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî. Spas bo te. Destpêkê eger em biçin nav babetî, ez hez dikim cenabê te bihîzim. Ka tu çi terîfê yan jî çi pênasê deye rojhelatnasî wekî musteleh? Spas. Rojhelatnasî hatiye damezrandin li Rojava. Ew jî weke dibê vekolîna dike ser ser dîrok û aboriya û zimanên û diyanetên miletên ne ne roj rojhilat rojhilat û kultura wa kultura wa madî û ruhî dikit. Yani bi dîtineke weke bi dîtineke rojavayî berê xwe dê wana. Yani yani gelek cara hindek cara em ê dîtina wana dibêt îcabî bê hindek cara jî em ê dibêt û selbî yani ne baş bê. Di sebaret Rûsa di çerxê nozehê de gelek zanayên Rûs nivîser rojnamevan diplomasî û kesayetên dînî evê çûna hecê hatina rojhilata navarast. Piştî ku zîvirî ji rojhilata navarast wana gelek em ê bê pirtûk, bîrhatin, rojane nivîsîn ser vê herêmê ser Kurda ser Kurda û ser miletin rojhilatê hemî dîtirin jî. Yek ji egerên em ê bê danpêdana ya girîngiya bo Rûsa daye Kurda Amilê coğrafî ew jî bêhtir fakterê coğrafî bêhtir giring e. Ew herêmên ku Kurd tê de ciyan li ser sînorê Rûsya bûn û hinek Kurd jî li Qefqas dijiyan ew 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 mentiqa Qefqas weke dibê dimnê Rûsya bû. Ji ber vê yekê jî weke dibê Rûsa yani girîngîka gelekî mezin da da Kurda destpêka vê destpêka vê girîngiya hat Doktor Efo yani destpêka vê girîngiya hat zivirin çerxê 19 destpêka çerxê 19 yani destpêka çerxê 19 ev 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 yani sala 1804 sala 1809 gava cara pêşî hinek ji nerê Kurda hewdan kirin bo Kurd layînê wana bigirin. Gelek cara şer çêdibûn di navbera Rûsa û Tirka de di navbera Rûsa û Îraniya de. Kurda jî piştgidarî di wa şera dikin. Ji Rûsa dixwest bo Kurda yani ji Tirka dûrxin û ji Îraniya dûrxin yani weke wê kevin helfê kevin helfê wa da yani. Bel. Bêjin bêjin wê cara pêşî navê Kurda hatiye di rojnameya Rûsî de di salê da bû? Sala 1809 de. Teyndekî geştek li vîseyekî weke divê pirtûk li vîsye bi nav û nîşanê geştek bo bo Îran û Asya biçîk sala 1796 a. Nivîserê wêna Oliver û hatiye ev ev geşt hatiye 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 çapkirin sala 1809 di govareke Rûsî de di wê dilê de behsa Kurda dike yanî cara yekemîn behsa Kurda hatiye kirin di rojnama Rûsî de sala 1809 de. Em dikarin bêjin Doktor Efo, em dikarin bêjin yanî rojhelatnasî sebaret Kurda yanî her ew jî her Kurdolojiya ye her ew Kurdolojiya êk e yan jî. Hinek cidabûn heye. Xwedê hinek cidabûn heye. Erê Kurdolojiya û Kurdolojiya û rojhilatnasî yanî Kurdolojiya taybet em ê bê girêdayî em ê bê taybet Kurda ve bi ziman û edeba wana ve yanî behsa ziman û edeba wa vekolîn ew ê ku ser Kurda hatine kirin belê rojhilata rojhilatnasî tiştek tiştekî êdî tire. Vê cara yekemîn ev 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 bêhtir Rûsî Rûsa yanî giringî da em ê bê edeba Kurdî, diyaneta Kurdî. Vê dem em çin li ser pirtûka Pûşkînî biaxivin. Ew Pûşkîn sala 1829 çû çû Erzirûmê. Deyn çû Erzirûmê Qersê duwê duwê çi de Di wê demê de şer bû navbera Rûsa û Tirka de. Vêca Rûs ketibûna yanî herêm li Tirkî de tên ew herêm xwe Kurd bûn. Qers û Erzurum. Vêca li wêrê Puşkîn hevalkî wî general heye jê dijin Yermolov. Dît got yek yek yekî mirovekî xerîb li wir rûniştî yanî cil û bergin xerîb lê bûn. Yermolov jê re got got Puşkîn zanî ev kê got ev kê ye. Û ev êzdî ye û êzdî çi kes in? Êzdî jî weke va diyanetê dî îmana wan a yanî îbadeta Xwedê dikin. Dibêt nû Xwedê weke dibê Xwedê gelekî dilovan e dibêt nû piştî demekê Xwedê wî efû kê yanî. Bêje dibêje Puşkîn dibêje dibê ev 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 hadise mir çêbû. Ev tiştê got ji min re gotî ê êzdî yanî dilê min gelekî rehet kir ew qenaetek li dem çêbû. Vêce gelek ji va va ev nivîser û rojnamevan û evê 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 giringî wayê Rûs gelekî gelekî gelek tiştê baş ser li ser Kurda axivne. Yek ji wana jî ê Ermenî Ebovyan, Xecedor Ebovyan yani yek ji damezrerê zimanê Ermenî ê edebî ê hevçerxa. Tişta wî jî di govara Qefqas de dinivîsî. Vêca tiştekî gelek gelek zanyarî danî li ser tarîxa Kurda, ser edeba Kurda, ser elaqatê Kurdayî yani navbera jin û mêr de, ser adatê wana, ser nemata jiyana wana, ser folklorê wana, ser dînê wana. Vêca ew na di gotareke xwe de dinivîsîne ya hatiye belavkirin Qefqasa. Dibêje dibê yanî em dibê yanî em em mekarî bû em ji Kurda re bêjin yanî siwarê roj rojhilatê. Siwarê rojhilatê be. Eger jiyaneke weke dibê Jiyaneke ne koçerî bûran bana. Bêje dibêje dibê yani weke dibê mêrxasî, wefadarî, rastgoyî, mehvandarî û rêzgirtineke gelekî bihêz bo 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 jinê yek ji sîmayên serekî ne ê ê ê ê ê miletê Kurd ê miletî. Doktor dibêjin yanî wek dibêjin dîroknas dibêjin bêjin çerxê zêrîn ê bo mesela rojhilatnasiyê û giringîpêdan bi Kurda û edeb û û çand û hunera wa bêjin serdemê Sovyet bû. Serdemê Sovyet bû demê wextê şîuî desthilat demê wextê şîuî desthilat ew hingê bêjin peymangeh vekirin, zanko vekirin, zankoyê xas xas li Moskowê, Lenîngradê, Baku, Yêrîvanê. Boçî hind yanî şûiya û Sovyeta wî wextî de hind giringî pêdan Kurda kirin. Yanî çi sedem bûn, çi sebeb bûn? Xwedê zanê Rûsahê çerxê nozehê de giringî mezin daye Kurda. Di wê demê de destpêk bû, yani destpêkeke gelekî em ê bê dibêtin û piçikî zehmet bû. Yani bo nemûna em ê bê nîvê çerxê nozehê de Akademiya Rûsî Piotr Lêrx yani teklîf kir ku kitêbekî li ser Kurda çêkin binivîsînî. Vêca ew di wê demê de jî gelek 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 jêder nebûn li ser li ser Kurda. Heke hebûn bêhtir bêhtir jêder na em ê bê rojavayî bûn. Vêca di wê demê de ew bi xwe diçê. Bajarekî Rûs li parêzgeha Smolensk lê bêjin Yaroslavl li wir sed Kurdê êsîr hebû. Ên wextê şer çêdibû navbera Rûsa û Tirka de hinek hinek ew ew Kurdê ku li gel şerê li gel leşkerê Tirkî şer dikirin êsîr bûn. Ji sed êsîr anîbûne vî bajarî. Ji Mêrdî bûn, ji Mêrdînê bûn, Cezîrê bûn, Wanê bûn, Mûşê bûn, Dêrsimê bûn. Bajarê Kurda. Bajarê Kurda bûn. Hinek ji wana behra bêtir ji wana kurmanc bûn, behra kedî jî ew zazî bûn. Bêje ev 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 lêx gelek cara çû devana û li gel wana em ê bê yanî axift gelek hevpeyvîn kirin pirsyar dikirin yanî cam de piştî ku madeka madeka birêk û pêk yanî kom kir encam de weke dibê kitêbek derxist sê sê beşa ew ew weke dibê niha navê nav û nîşanê kitêba wî na Vekolîn li ser Kurdên Êranî û weke dibê bav û kalê wan sala 1856 a. Wî ji dûr de gelekî behsa behsa Kurda dike, behsa diyanetê Kurda dike, behsa em ê bê adatê wa dike, behsa em ê bê Elî Îlhiya dike, behsa Êzidiya dike, behsa Sina dike. Dûr de jî bi rastî gotineke wî gelekî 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 baş heye. Beramberî Kurda dibêje ew dibêje bi dîtina wî dibêje dibê dibê Kurd yani paşerojê de wê cihekî gelekî yanî baş bigirin di nav va miletê em ê bi Osmanî de ev jî ev jî ew ew dibêje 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 dibê Kurda gelekî jiyana xwe em ê bê hela ew ew wek bi hêza xwe ruhî û cesedî Parastina. Evna evna yani weke dibê hêviyê dê bû Kurd bi rastî cihekî gelekî baş bigirin di mesela mesela şûiya û girîngiya wana ba mesela mesela Kurda duê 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 qonaxê de. Yani taatufek hebû gel Kurda yan jî yan jî Kurd jî xwe nêzîkî wa dîtin wekî hilif. Yani divana berî her Kurd hebûn Ermenistanê weke dibê hejmareke ne xirab ji Kurda hebû li hebû gelek ji wana yani lov yekî Kurda hebû li wê hinek ji wana hinek ji wana ji xwendevanê wana yek ji wana hingî Haciyê Cundî bû qenatê Kurdo bû yani çendeke dî bûn ji wa Kurda çend ew weke wek qenatê Kurdo bêje çend yani xortên Kurd Virê kirina Leningradê. Çûn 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 bo xwendinê. Zanka Leningrad xwendin hineka ji wana bê ser edeba Kurdî xwendin hineka me bê ser mêjûyê Kurdî em bê xwendina xwe berdewam kir. Yek ji wana em bê xwendina Kurdî bêhtir mijûlî em bê Ziman û edeba Kurdî bû. Dibêt bêje ne tenê Kurd e yanî hinek ji va ji Ermena ji Rûsa va jî weke dibê girîngîka. Mesela Yusuf Erbîlî Ermen e eslê xwe. Dibêjin Ermena Yusuf Erbîlî yanî Gava gava rodên ku munaqeşa wê bû ya munaqeşa nama wê doktorayê bû nama xwe doktorayê ser Mem û Zîna Ehmedê Xanî nivîsî bû. Ew xwe wê dixwest destpêkê dixwest ku bê zimanvan. Belê piştî ku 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 destana Ehmedê Xanê Mem û Zîn xwend Ama weke wê raya xwe guhert çû ser ser vê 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 destanê nivîsî û yekemîn car yekemîn car Mem û Zîna Ehmedê Xanê dihête wergêran li ser zimanekî dîtir ew jî zimanê Rûsî bû. Zanî muşkilek li vir heye Ehmedê Xanê bi xwe dibêje yanî Berî berî 300 salî vî Ehmedê Xanê destana xwe nivîsiya. Wê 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 qonaxê de miletekî miletê Kurd miletekî bindest bû. Nezan wa hebûn, nexwendevanê wa hebûn. Ew ewî jî Ehmedê Xanê Ehmedê Xanê jî baş em ê bê. Baş zanîbû bi zimanê farisî, bi zimanê tirkî, bi zimanê erebî û bi zimanê kurdî. Ehmedê Xanî di wê qonaxê de em ê yanî karîbû merhema xwe bi zimanê farisî bilivîsênê, bi zimanê erebî bilivîsênê. Belê wîna merhema xwe berî 300 salî destana xwe bi zimanê kurdî nivîsî. Ya ku xelk xelk nebêje Kurd bê marîfet û esl û binyatin. Bêje Xwedê hingî di wê demê de yani ew ew girîngî gelekî mezin daya daya zimanê em ê bê ziman û edeba Kurdî. Doktor Şair û nivîser Celal Zengebadî dibêjit, dibêjit em dikarin bêjin ew şerê di navbera Îran û Yûnanê taban Kurdistan jî wek dibêjin mesreh bû ya vî şerî ev şerê kevin ser serdemê yani Belê ew behsê kerdoxiya diket ew ew geşta 10000 şervan Herodot Strabon yani ew dibêje Celal Zengebadî dibêjit dibêjit Ev e yanî rengekî ji renga istişraq bû yanî rojhelatnasî bû. Tu çawa dibînît? Yani ez behsê dîroka istişraqê dikim yan jî rojhelatnasiyê yani gelekî kevn e. Şolê dibêt yanî ev na ev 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 ew Kizînfon weke dibê şagirtê Seqratî bû Ewîna weke dibê wê pirtûka xwe de Anabas behsa vî şerî kiriya. Wextê ku Yunanî hatin em ê hatin hatine vê herêmê û dirê ve derbas. Em cid vê re derbas bîne. Baş berê xwe dana berê xwe dana weke dibê behra reş û paşî zîvirîn. Tên wir wê de behs kirin wala me hinek dîtin navê wa kerdoxî bûn û carê agirt kirin serê çiya û ev kerdoxî miletekî gelekî mêrxas bû şerekî mezin navbera va û Êraniya de çêbû dibê Êraniya nizam 120 hezar leşker virê kirin ser wana dibê xeber û yek ji wana nenîzî nezî bes weke dibêjin dibê ev istişraq yani peyde bû weke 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 zanistek di çerxê hevdehê de peyde bûye. Hinek wisa dibêjin di çerxê hevdehê de peyde bû. Ev xwe weke bê her ji bêj de diyara diyara gelek em ê bê va va miletê em ê bê roj ava tên ev ev wa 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 ew wextê şerê goçê dibûn dihatine vê herêmê gelek ji wan em ê bê ser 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 xelkê vê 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 herêmê em ê bê ser diyaneta wana ser jiyana wana ser tiştê wana dinivîsin. Bes weke weke dibêjin bê xeber wek zanistek dibê peyde bûwa yani çerxê hevdehê de rojhilatnasiya. Mamosta yani min hez kir em behsa yani tiştekî dî bikin. Gelek rojhilatnas yan jî bêhtir yani yê ihtimam ya jî giringî pêdan dayîn vê meseletê piraniya wa ros bûn. Wekî Alexander Japa, Vasil Nikitin, Lazarev tu tu rolê va çawa dibînî? Xwedê rolê wana rolekî aktîf bû, girîng bû, mezin bû. Bi taybet rola Alexander Jaba ew xwe konsulê Rûsya bû li bajarê Erzurumê bû. Demeke dirêj nav Kurda da maya. Nav Kurda da maya. Wî û Mala Mehmûdê Beyazîdî, Mala Mehmûdê Beyazîdî harîkariya wî kir. Gelek ev destnivîsê Kurda kom kirin û virêt kirina mekteba Sankt Petersburg. Heta vê gavê jî ew ew destnivîs li wê hene. Li wê hene. Bêje vî navî Alexander Jaba yanî bi rastî bi roleke gelekî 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 mezin rabûye bi komkirina wa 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 destnivîsa. Mixabin heta vê gavê ew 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 destnivîs yanî weke dibê gelek ji wana nehatine nehatine çapkirin û û belavkirin. Bêje berî berî di wê qonaxa Alexander Jaba de jî sala hezar û yani nîvê çerxê nozê lêrx li wir bû lêrx ew jî ew jî mijûlî wê şûlî bû. Belê Jaba bêhtir em ê nav Kurda de bû û alîkariya. Mela Mehmûd ew rêdin ku di pirtûka xwe de ya sala 1961 hatiye hatiye çapkirin gelekî behsa Alexander Javatî û rolê komkirina destnivîsên Kurdî de. Piştî ku kitêba wî hatiye çapkirin ewî Kamîran Bedirxan ji Fransa namek bo wê na virê kiriye cêr dibêje dibê dibê kitêba te pirtûka te gelek derî vekirin li pêş weke dibê wa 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 tiştê tiştê veşartî ewa tiştê veşartî wa tiştê gelekî yanî beha vekirin. Wallahi min bihîst bo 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 zankoa Mêrdînê çûn ew destnivîs kirîn ji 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 pirtûka San Petersburg. Wisa bihîst min got heke tişkî wisa bê û çap bikin wê tişkî gelekî gelekî baş bê. Lazaref bi rastî yek ji dîroknasê yanî mîjonasê ê ê ê ê ê hevçerx ê ê herî ê herî girîng e. Wî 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 sê sê pirtûk nivîsîn ser mesela kurdî. Yek jê ya ya yekê sala 1891 heta sala 1917 ya duê sala 1917 heta sala 1923 ya ya siyê sala 1924 heta sala 1945 Do do ji wana ya sala 1917 heta 23 û ya jî heta 45 me me wergêran yek li Bêrûtê derket û yek Yani te berhemê Lazaref te wergêraya zimanê Kurdiyan Erebî Xwedê wergêran zimanê Erebî Erebî bera ew dîrok yanî belkê sî yanî ê sala 1991 heta sala 1917 Ez wê jî wergêrim kitêbeke gelekî gelek gelekî Behsê çi dike tê de bara bi Lazaref Xwedî behsa yanî em ê hingî wê demê em ê Kurd di her du împaratoriya de bûn yanî împaratoriya Osmanî û ya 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 Farisî. Yani behsa gelek behsa Kurda dike behsa siyaseta wana dike behsa helwîstê wana dike yanî gava Gelek cara dibîne ino Kurd hatine xapandin ji layê Farsa ji layê Tirka ve gelek cara tu dibîne heta vê gavê jî yanî ew tişt heta vê gavê jî ew tişt weke divê dê têne berçavêkî bi rastî gelekî gelekî gelek cara em ê ev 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 hevrikî ev ev navbera wa serkirdên Kurda de peyde dibûn tişkî gelekî xabû bes kitêbî na bi rastî Gelek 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 zanyarî tê de hene ser yani te çi tê de te yani misdaqiyet tê de hebû pêlayanî tê de hebû yani behs û menheciya ilmî tê de hebû. Xwedê menheciya ilmî gelekî baş ew na ew ê got yani ji wa wan kesên ê ser dîroka Kurdî nivîsiya di di Çerxê bîstê de û 21 ran berî demekê emrê Xwedê kir. Xwedê karekî baş kir. Yani karekî gelekî baş bû. Yani weka ev ev mamosteyê zanko yani vê evê pasport mêjû de yani vê evîna teqrîben ji hemiya baştir dinivîsî. Gelek gelek Lazaref. Lazaref. Û Nîkîtîn, em ji xwe dibêjin Nîkîtîn yanî yê herî pêşeng e di di vê meseleyê. Dey ewna ewna ew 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 wek kevintir bûn. Kevintir bûn. Nîkîtîn û Mînûskî Mînûskî gelek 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 kesa ser dîroka Kurd nivîsiye mêjûnî yani Rûsa yani em ê dest pê kir hema di nîvê şerxê em ê bên nozê de gelek gelek yani gelek pirtûk gelek gelek gotar Hatine nivîsîn hatine belavkirin ser Kurda û ser yani weke vî Doktor ez ez hez dikim yanî behsê tiştekî dî bikim. Mesela nivîserê nivîser yan jî rojhelatnas e eger diplomatkar e yan jî mêjo nivîse wextê ser Kurda dinivîsin. Yan jî ser dîrok û çand û hunera Kurda dinivîsin. Baş e yanî ew çave. Mesela eger tu sehke mesela Kurdî bi çavekî rojhelatî. Çi ferqe yani nivîserekî Kurd ser binivîsît. Zawiya kamîrê yan jî zawiya çav yan jî zawiya rûyê çi ferq û cudayî heye? Xwedê zanî ew xwe gelek cara tên yanî yanî yekî yekî beyanî yanî yekî xerîb weke divê carna baştir yekî dibînê. Yani bibê ez niha te dibînim baştir ji te. Yani tu çê xwe bibînî û ne hemî em ê bê leşê xwe bînê biriya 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 eynikê yani te em ê bê rûyê xwe bînê bes pişt û pêş û yani heta em ê bê yani tu xwe niha hizra xwe bike ka tu çawayî mirovekî çawayî belkî newê bîra te belê ez ez yani yekî nêzîkî te bê baş tê bîra te yani gelek cara em ê bê yekî yekî beyanî û mirovekî em ê bê bêhtir mewduê bê gelek cara em ê bê Dibêtin û baştir yekî bînî bes alî ev ne merca. Yani yekî kitêbek nivîsî bû yekî yekî Ermen bû Erşak Polodyan. Kitêbek nivîsî bû Kurd jêderên jêderên İslamî de çerxê navîn da. Kitêba îna ne gelekî piçûk bû han vê demê bû ne gelekî kitêba 120 rapelûn. Ew kitêb wergêran sazmanî erebî belê بۆچی تەنانی کوردی مچاب نەکرد مچاب نەکرد بۆچی مچاب نەکرد زانی ئەوینا دخواست یان دوێ پرتووا خۆدا خواست گۆ تەئکید کێ ئەن وجهی کوردایی سەرەکی ئەو ژی ئەv ئەv وەکت بێ باشووری کوردستانە ینی وەکت بێژن وەکت بێ باشووری عراقەیە ئەv ئەv تشکی وانا ترکیا دە نینە ڕاستی تشتێکی ینی نەزعەکە گەلێکی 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 خراپە باشی یەکی دی ئەو کتێب ئەم تەرجمان و هاتە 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 چاپکردن خۆێ جارنا ئەس بێ هەمە گۆ کورد کورد بخوا ینی ئەو بێشتر مهما کوردایە ئەو خۆل خوددان بلبیسین ڕاستی وێ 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 باشتر بێ یەکی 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 بەیانی گۆژی بلبیسێنەوە کە بێ ئەوژی ئەوژی باشە بەس بەێ کورد ئەو خۆ بۆ سەر تاریخا خۆ بلبیسێن ئەو خۆ کە بێ ئەبێت ناو ئەحداسە دە چیرۆکی بهتر مەوضوعی و بابەتی بلبیسێن بەێ دەبێتن بەلکی باشتر بێ یان بهتر مهما کوردای وەکو هەر ملەتێکی دیتر یعنی ئەمە بێ ڕوس سەر تاریخا خۆ دلبیسێن ئەڵمان سەر تاریخا خۆ دلبیسێن بلا کوردی سەر تاریخا خۆ بلبیسێن لە هێویا ئەمە بێ ینی یەکی دیژی یەکی دیژی ئەو ژی ئەو ئەو حسرەتیان ئەو ئەو کتێبەکەی دەرکەت کورد دەمە هەفچەرخدا ینی دوور دە بەحسا بەحسا مقدمێدا ینی پێشگوتێنێدا بەحسا دەبێ شەش ویلایەتێک ئەرمەنی موش و دیاربەکر و مێردی و دەشاد ویلایەتن ئەرمەنی دیارە بەری وەختێ بۆ دۆماهیکا قرنێ 19 هذا وەختێ بۆ خواستن وا قومیان ئەرمەنا ئەو ئەو وەکە ئەرمینیا الكبرى شيء بكون من البحر الى البحر يعني بحر حتى بحر سپی بێژە دیارە دبێتن و گەلک جواناژی تشتن تشتن ینی تشتنە تشتنەوەی بەشارتیژی هەبن بێژە باشترە بە ئەز و ساڵ وەک وەک وەکە خەڵکی هەمی بێشاوە عرب سەر ئەو خە سەر دیرۆگا خۆ نووسین بلا کوردی سەر بەێ شێوەکەی مەوضوعی و بێ بێچ دکتۆر ئەز حەز کەم ئەس تو بەحسێ بابەتێکی دی ئەم سەر بابەتێکی دی باخەبن ئانگو هەنێک مێژووناس بێژن بێژە ینی ڕۆژهەلاتناسی سێ قۆناغەرا دەرباز بیە یا ئێکێ دەمێ شەر و ناکۆکیên ئوروپا پشتی شۆرەشا پێشەسازی û qonaxa duê yanî ew qonaxa kolonyaliyê û împeryaliyetê piştî petrol dîtin. Qonaxa siyê piştî 2001ê yanî ew şerê ew çîkal Amerîka çêbûyê û globalizm hatî bi wicûdê. Ez hez dikim komênta te bizanim ser vê. Tu çawa dibînît? Xwedê ma ev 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 yani ev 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 rojhilatnas bêhtir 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 wekî bêjî yani Yani hindek dibêjin yani dagirkirin bû ya rojhilatnasî. Yani bi navê dagirkirinê nav navê kirin rojhilatnasî. Yani bo nimûne. Yanî hemla yan jî şerê Napolyon li ser Misrê. Yani ew ê îhtîmala xwe bara bitir danabû li ser Musteşriq, Rojhilatnas di vî şerî de. Yani vî şerî de vêca Rojhilatnasî diyar e, diyar ew ê go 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 paspor vê zanistî de yani bêhtir zanyariya dina dina ka ka ev ev millet em ê bê Ka çawan e? Hizra ka çawana, hizra wa çawana. Hani vekolîna ser wa çêke. Giringiyê dine çêkî yani o ke dibê dîtina wana bo gelek gelek tişta çiya. Ji bona ji bona bişin o ke dibê rêkê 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 bibîn go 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 derbas bî em ê vî welatî bin. Bêje di vê wextê go go yani weke dibê nixbe di vî welatî de ew roşenbîrê vî welatî ji wextê go go hişyar bin ew jî heş xwe bin wê wê muhawele bikin go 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 vê rêkê yani vê bigirin. Belê. Yani tu nabînî ku Rojhelatnasî yan jî istişraq îhtîlal û dagirkirin e. Te wekî wekî bahis wekî Nûneka me bî Rûsa Rojhilatê nasî wana eyn go behsa wextê yek ji watê behsa ama edeba Kurdî dikê. Yani wekî bê pirtûkekê derdixe ser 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 Destan Ehmedê Xanê ya li ser Melayê Cizî wê çi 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 hizra dagîrkirinê tê de hebê. Belkî bêhtir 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 hizirna weke bê bêhtir ilmî bin, zanistî bin yani bikin haw kina em ê bê em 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 li ser ser nivîserekî ecnebî Fransî binivîsên wê wê wê. Doktor ez dê dumayek pirsiyar cenabê te kem. Ew jî re'ya yani Edward Said bêjît Edward Saidî xudanê Istişraq, kitêba Istişraq. Istişraq, belê Rojhelat Nasî. Dibêje taban ew ava diket ser ser bingehê her du feylesofên Fransî Jacques Derrida û Michel Foucault. Dibêje istişraq yan jî Rojhelat Nasî ne feelekî akademî ye, ne karekî akademî ye, belku nematekî fikrî ye, antolojî, epistemolojî ye navbera Rojhelat û Rojava de. Xwedê dehan bêhtir ma yani wextê gunha em bê yekî rojhilat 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 nas dihête nav Kurda û û em bê demekê dimînê piştî piştî wê demê got got em bê pirtûkekê dilbîsînê Ser ser Kurda, ser jiyana wana, ser adatê wana, ser diyaneta wana, ser em ê aboriya wana, ser zimanê wana. Wê bêhtir wê tiştna wê wê zanyarîna baş wê bidê bidê xwendevanê. Taban ew jî ser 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 wî rojhilat nasî dibînê. Dibînê. Belê bêhtir weke dibê tiştna tiştna yanî ilmî wê bidê xwendevanê xwe bo ew xwendevan ne hemî hema hemî bûne bo weke dibê bo dagirkirin û berjewendî yanê bê aborî û siyasî û îdeolojî. Doktor zor zor spas bo te ku tu vê xelekê beşdar bû gel me. Spas bo te. Master çawa. Spas bo te jî. Bînerên hêja heta em û hîn û jivanek dîtir bimînin çawa di wexta.